Ji bernama Jin û Jîn dem baş temaşevanên hêja. Hefteyek nû, bernameyek nû, mêvanek nû îro li Mêrdîn, navça Dêrika Çiyayê Mazî em li hemberî we ne. Îro jî çîrokek cuda me bînin ser ekranên we. Dayika Rabia bi me re ye. Dayika Rabia di notî de hetana gelek zehmetî û her wiha jî tekoşîna gelek jî daye ber xwe. Niha em biçin ba mêvana xwe, derheqê xwe, derheqê jiyana xwe yê ji me re çi bêje, kerem kin em bi ev re biçin. Qawet beşdere. Merhaba. Merhaba day. Merhaba serçava. Ka tu çitkî çawayî? Xêr hatine. Na xêrê de bedayê. Saxbî mala tava. Tu çitkî çawayî? Baş e, bira û sax be. Saxbî here bî day. Qede baş. Dünya Baş e. Erê baş e wele. Belê temaşevanên hêja niha ba dayika xwe ya rûmet, dayika xwe ya ezîz, ba mêvana xwe dayika Rabiyan in. Em ê wî nas bikin, em bêjin dayika Rabiya kî ye, şikur e. Ser çavan Ser çav tenê şê dayik. Sax bi. Ez ji mezrê me, mezrê şewitî gund xerab bûye. Erê dayik. Dewletê şewitandin. Em daketin vira, em hatin nav bajêr. Erê. Tema me nema şivanê me giş pev girê dida pezê me bêxwedî dihatin. Canê wan pev girê da û pez tedewanî ko bêxwedî bû. Dayê tu eslê xwe şikrî tu ji Dêrika Mazî Ez an jî eslê xwe bavê min ji Heramiyayê. Belê. Dê Heramiyê. Belê. Îja bi gedetî de em çûn wê derê. Tu zaroktiya xwe de Erê erê. hûn li. Hê min bîr nebiriye ez çûm me gund. Belê. Çûm. Em lê mezin bûne. Bavê me li wê derê em her sê keçî jî dan û ra. Belê. Dane gund. Belê dayê. Ew ne 13 14 salî bû. Naxirek zilam bû, pez bû, bêxwedî bû giş. Jin minê wan tune wê ê gişa a xezûr tune û a tiyê min tune bû. Pîrekê wan tune bû. Rehmet kiribûn. Rehmet kiribûn. Belê. Ez çû nav malê min îş dikir. Belê tev ser em bêjin barê malê. Barê malê Tev pir ser stê min de stê te de bû. Ava bahane bû em diçûn avê bi kera. Me dihanî gedê xwe pê kincê wan dişuşt. Dayê wî demê de tu tenê yanî van tişta tenê dikî te gotî ji te. Tenê wele çi ki tenê. Xwedê kes ne keçik ne hew ez û zilam bûn. Erê dayê. Em ji xwe re me me karê xwe dikir. Erê. Em ji erê em ca gede bû jî em jê hatî bû. Erê. Me pez û qur'a çar teneke penîr min ber berhev dikir. Penîr min pez didot. Erê. Û min penîr dê xwe ber berhev dikir. Dayê em bêjin ew penîr sad ji bo aboriya we ji bo xwarina we an jî hûn difirotin jî? Me me hanî difirot pê rûn dikirî, şekir dikirî, arvan dikirî, kincê gedê xwe sol dikirî me pê pê xwe xwedî dikir. Me pê xwe xwedî dikir. Me tene jî diçand berê çîk tune bû. Bi ge me desta îja me ge dibir dikişand dida ser hev. Me gêre dikir bi kera bi dewêr me gêre dikir û me dibir îja dihêra dikir arvan dixwar. Me bi dehan û bilxurê xwe bi destêr dihêra me dikut Dayê van kara tev jin dikirin. Erê welleh giş me dikir. Xwedê û dîsa jî bi ser de jî dihatin digot zû ka nanê me. Alî we jî nedikirin? Ka kincê me, ka sorê me, ka gorê me. Erê erê. Yanî me ew kara jî me giş dikir. Erê. Yanî zehmetiyek gelek giran e bi rastî. Erê û gede jî ka ber ana kevnik heye ma kevnikê wan dikir birî çeng dikir. Me ev kevnigna dişişt heya nîvê şevê av tune bû. Ava me dûr bû me bi kera dihanî ja bi şev serê wan dişişt. Serê va gedena me îja dûr hûn nîv de rûdinişt û kincê gedeka dişişt. Me heywan. Kîja kîja saet îstirahat dikirin? Na na hew her me kêm veketa veketa ve neketa me reng penêr çê dikir me kar dikir me hema wanî sixleta zilama. Erê dayê. Dayê ber darê zeytûna jî derbas dibin ev jî ê ê wê ne wisa. Ê me ne elê dinerin. Erê. Heftê du cara em heftê carkê av didin. Yanî em karin bêjin tu ji berê de jî tu. Karê zehmetî, karê malê tev li ser milê te ye. Em bêjin baxçe be, heywan be tev ser milê te ye. Niha jî tu dîsa bi. Dîsa jî ez lê dinerim. Dîsa jî ê zêdeyî me be em difiroşin. Ê ne zêdeyî me bi gede medê xwe. Ez carna wê gede alî min nake ez narê. Te baş dikî bila werin alî te bikin yarî te alî min jî bike bira bixwe. Tenê nabe rast e. Erê ez carna wer dikim jî. Ez vê çiro nayê alî min. Erê wala dayê zehmet e yanî însan mirov lê mêzeke. Prîz û gîha û şik û gişî em av didin tahmê tê dibînin. Tu tenê dikî vana dîsa? Mêrik jî alî min av didin û ez jî av didim. Em her du alî hevdu dikin. Berê ne ana wek hawê carna dest da yanî va baxçe maxçe dest da vî ji me. Hema çilînê divê em nikarin xelkê wextînê diçînin. Nayê xêncî zeytûna çi heye di baxçê te de? Xwedê me berê behcan dikirê, îsot dikirê, firingî dikirê av dûr bû nedibû. Îja ana di hewşê de yî behcan û îsot. He ew jî di hewşê de ye belê belê. Hewşê de em dixwe em nakirin. Erê. Gişî me ji malê yî em nika derewa. Ê gelek baş e dayê. Erê. Belê dayê weka te jî got ki yanî jin bi hertim bi em bêjin bi axê bi xwezayê mijûl dibe û zehmetiyê herî dikişîne jî jin e. Mixabe me pêşê qemerê jî behsa yanî te behsa gund kiribû te got gund me êm diç ew dikire çûm nav heywana. Ez dixwazim piçikî em derfire biaxivin. Me av dida, me berf dihelan dida heywana. Belê dayê ez zanim tu jî piçek rahatsiz î em derbasê malê bin em wisa biaxivin derfire. Kerem ke dayê. Belê temaşevanên hêja dayika me piçek rahatsiz bû me nexwest em bimeşînin. Em karin bêjin wela baxça gelek xweş bû, baş bû jî me nava xwezayiyê de bû jî baş dihate me lê feqet dayê pişta wî rahatsiz bû em na bernama xwe li vir a dîsa berdewam bikin. Dayê herî zêde me te çîroka xwe piçek behs kirî em bêjin te riyê gelek zehmetî dîtî em bêjin dema ku tu nû zewicî jî barê herî mezin li ser milê te bû. Niha jî tu tenê mesela em bêjin baxça mêzetkî tu karî Di jiyana xwe de, di vî rêya xwe de tu behsa çi bikî ji me? Lê bikim behsa Tu behsa gund kiribû te got me gund gelek zehmetî kişand ew zehmetî çi bû? Zehmetîya wê me me heywan meywan xwedî dikir em diçû ava bihane bi kera kun me tera kun me tere berê tune bû. Belê. Me îja heywanê ser jê dikir me eyarê wan me dikir kun. û me av dikirê me diçû li kera dikir dianî. Ey me dims dikirê ew eyarna me rûnê xwe dikira dikirê. Dayê hûn dimsê bi xwe çêdikirin? Erê. Li malê. Erê ana jî em çêdikin. Ana jî rastî sal tune ne. Em tiriyê xwe diçinin. Erê. Û em pê lê dikinê. Dieciqîn dikeve hewd û em dike beroşê dikewidînin. Belê. Ew ê kev mefê ser digire danisilê û mîca dikir teşta dikir dims. Me îca dikir bastêx jî. Me dikir perûl, me dikir bastêx digerra. Ew jî çêkirin. Ana gij elimî ne. Erê. Gij elimî ber destê min rabûne. Elimî ne dimsê çêdikin. Yani tev ji te hîn bûne ne wisa dayê? Erê erê ji min hê çîk bûne. Yani vala nabêjin zaten perwerda ciwana an jî em bên perwerda zaroka Bi dayikê dest pê dike. Dest pê dike. Aynen wisa ye yanî. Ana gedê xelkê tê va her zirtolê çiya dike tişta ve dixwe eve de. Gedê kij di çikan bide û di emrê bide û yanî min pê kar dikirin min nedişt çava ser min keçî tune bû. Wan axwe rê xwe davî diçûn avê karê xwe dikirin. Min jî nan avê wan dikirin. Na bi rastî jî te kete mijarek pir girîng. Te gote îşte mesele derve ciwan ketine nav tiştê xerab. Yanî ev tiştê xerab li em bêjin alî Kurdistanê çima xwest zêde bîye? Yanî ev ciwanê me çima xwest ketine em bêjin hişbir yanî uyuşturucu em bêjin. Ez vê bela têlefûna jî. Fûş heye yanî sedema ev ya çi ye? Mere dewlet şexsê ew dibêjin bira va tişna bike bira nerin çolê dibê bira nerin serê çiyê çer dikin bira bik. Wele hevalê wan e. Xwedê eyn tu nerit ki çar vehew yek tê dorê ya wê çî bikir. Tamam ew wer dikin. Belê belê. Wele gedê me wan xera kirin. Gedê cîwanê me. Giş ew wer dikin Xwedê elaw. Û ê me jî ka em ji xwe re micaleta xwe me digot em ê gedê xwe xwedî kin. Em ê. Heywanê xwe gişî êm ki av di pê xwe xwedî kin. Belê dayê tu behsa gund kirî te got ji te me zehmetiyê gelek kişandiye. Em dema ku mêze dikin keda jinê jî nayê xwanîkirin yanî jin di her qadî de heye em bêjin qada aborî heye, qada siyaset heye, qada esnafî heye, li çola dixebitin, li dera dixebitin lê feqet keda wan nayê xwanîkirin. Te jî mesela belê berê niha jî tu gelek keda didî çima nayê xwarîkirin? Ey Xwedêya jî em dixwazin pîrek jî ka heqê wan heye em jî ka xwediyê kedekê bin. Em jî san in, em jî pîrek jî ma em tu ne şev û ro kole ne. Biram em jî nebin kole wele em em îde dibên em ne kole ne yanî em gişî xwe îde bi xwe dikin. Em her ku her em serbest in. Em îde ne wek berê ne. Belê dayê hewce ye jin çi bike ûsa em bêjin keda wan were xwanîkirin? Ay ez nizam wele ema gişa wek min kirî. Erê ez dibêm min jî kirî giştika kirî. Yanî hevgirtinek jina çawa hebe? Ka hevgirtina wan me çî karê xwe dikir û em dîs diçû cem hev me dîsa şêwra xwe dikir me digot bira em jî îsan bi em jî ka çî bi. Me karê xwe jî dikir û me me digot bira em bilind jî bin yanî em ê bikin. Me îro me vay va tişta kir were em ê bikin em ê pev bişêwrin em ê were me dora penîrê xwe bibin em were me ê zinga. Bû mesela tu gotin em û cîranê xwe bû hevalê xwe bû. Yanî jin tev hûn bi hevgirtî û wisa berdewam dikirin riya xwe. Hevgirtinek çawa hebû tu karî wê piçek vekî hûn çi dikirin? Me me çi dikirin em tev diçûn avê dûr bû em diçû avê şevkê tew ez çûm ser avê pa cîranek me got keçê were me ravê ava me tu nezê sibê erdêrk. Min jî got qey sibê te dî hêv ron bû. Belê. Ez çûm min raw kerê xwe kir tem got bisa na Fatê bay bûy sibe nayê. Nayê û ez reviya çû. Bîr jî dûr. Wek tu ji Erbelûş bê vira we Erbelûş nedî. Ez çû wî li min vînî vê şevê çû ew şîrşîrê çûka mava xwe dagirt. Min min çi halî bar kir me terê xwe ewa kirê mîja nigê xwe kirê heya mîja yê dijî kir. Erê. Û min barê avê xwe her dijî bar kir ez hatim marê min got min saetê nerî wî li min saet du duyî Fatê. Di duyê barê. Erê û Fatê got merûmê ma qey tu xew bin neçû. Min got ma min got çi qey sibe yo. Min got hadê em dîsa rin. Min got hewdîn tije av kes neçû yadê em dîsa rê. Erê. Ma va xwe vala kir bîdona ez û Fatê dîs çûnê. Belê. Em bi hevalê hev bûn yanê me şev hez dikir me pev nediçinî de gereka carkê pev biçin ya jî li hev xista jî me tu car guh nedida. Belê belê. Na yanî ev jî çandkî me ye em bêjin hevgirtina jina jî heye lê feqet hevgirtina cîranan jî tev heye. Em bêjin mesela dema ku tu gund behsa gund kirî te gotî notî de gundê we şewitiye tu karî biçek behsa wî ya bikî? Yanî ew çawa bû? Wî demê de zehmetiyek çawa te kişande? Gund gund eşkere bû te dî yanê gund be ku em ê bişewitîne dewletê. Ku jê derkevin hinek derket mal derket û kes nate tê nemabû. Hew pezê me şivan lê bûn. Oda ku me sax mabû em ser ve diketin me şivanê me dihat me nanê wan alî û ji vir em diçû wê derê me nanê şivana çê dikir dibir. Û îja ge şivanê me temam pev girê dida. Heşa canê wan pev girê da pez bêxwedî da dewletê. Peze tev bi hevdû girê dida. Erê, na na zilam pev girê dida, şivan pev girê dida. Şivan pev girê dida pez bêxwedî dihat marê. Me got ka ka em diçûn vay li textê qûça tew pev girê dayîne. Nika xwe vekin dewletê girê dayî pezê me bêxwedî tê. Û wî hawî digot yanê pkk tên cewa û gund xera kirin. Eşkere yanî li ber çavê me agir berra danê. Belê. Hûn wî demê çi kirin dayê? Ey em wê de reviya her kes kar hat derek. Malê me ana dora sed hebî zêde li Osmanya û Edenê ne. Erê. Kişa bar kirin. Wî demê de hûn çûn alî metrepola. Erê. Em reviya. Ê me meha li vir cî da xwe. Mal li me va li Dêrikê dora bîstî çel malê me li Dêrikê ne. Belê belê. Li gişa. Dayê dema ku Hûn bi malbatî jî çûn metrepola. Erê erê. Hûn wî demê de zehmetiyê çawa kişandin hûn em bêjin rê nizanin, îz nizanin, tiştek nizanin. Zehmetî û kişa çûn. Yanî ez bawerim na tu tirkî jî nizanî. Na. Tu tu zehmetiyek çawa kişandî? Ma zehmetî wele ê me em bi xwe ew sê çar sala çû çolê. Erê. Em çûn lêra Bûrsayê, em çûn Komirê, gedê me komir dikir û me ê gedê me kişa komir dikir ê mezrê. Ew vanê vir jî ê dîsa jî malê xwe dihiştin diçû ji xwe re dixebitî. Û ana vesê dora bîstî malî vir de ne. Dora 200 malê me hene li çol û çepelan in. Giş bûn xwedî xanî, bûn xwedî mal. Ji xwe Yani kirine. em bê zehmetiyek ku mesela Zehmetî me- ziman zimanê me wan Ziman tune bû, neyeke tune bû. Ê em zanî bêjin wa, zanî wa. çanda me neyeke te got ez dema ku çûm metropola min melhefa xwe jî danenî te. Erê. Yani wî demê de dema ku tu derdiketî derve çavek çawa li te mêze dikirin. Ey Te ma de me em neçûne nav bajêr. Erê. Em çûn em diçû çadira merd em cana diçû bazarê kuro lawer ma em nizan ez xwe ra sûkekî bikin law em nizan zimanê vana ka em çilo bikin. Belê. Em dike em diketin tev. Îca me destê xwe dida ser carkê li quntê de em hatin makînê em hatin vira û ez û keçika xwe û me hat em heme got mêr mala xwe sax ke. Ez çû li quntê min got lawere ahinkî ji vê tirşikê ji min re bîne. Ez rûnişt û rûnişt neanî. Otobosa min rêkend min fehm nekir. Ji min fehm nekir me zehmet pir kişand. Me zehmet kişand. Û awî hay bi rojî Xwedê ma berdaxa av vexwar. Em heya hatine. Dayê em bêjin vî rêya te de rêyekî zehmetî ye. Tekoşîn jî tu gelek berxwedayî. Em bêjin mala te şewitiye, tu derbasê metropola bî, tu ji wira dîsa hatî welatê xwe. Ev hêzek çawa te girte? Yanî em bêjin hêza te ji kur hat? Hêza me min got ema em pîrek û em ê bik û bik û em ê bik. Hêza min me hêza xwe ji xwe me ji xwe girt. Belê. Me ji xwe girt. Yanî te got ez jin im, hewceyê ku ez ji bo zarokê xwe, ji bo ciwakê, ji bo tevahiyê li ser nigê xwe. Ana jî ana jî ser nigê xwe im. Ana va yekî min nezewicî de pênc salan hepsê ma û ana çûyî Alman. De çûyî Alman yek jî ka pênc gedî wî û ew jina xwe bû heft. Ew jî li Fransayê ne li ciheb. Yani ev vanê ku. Ez hîn jî ana micareta wan dikim hîn jî ez vê hela mica va jî bizewican da va jî xwedî mal bikim. Yani dayê ê vanê ku çûne Ewropayê tev em bêjin bi alî siyasetî alî ku li di welatê xwe de bi bi zimanê xwe bi çanda xwe yani bi îrada xwe nejîndiye derbasê Ewropa bûne. Ne wisa? Erê reviya. Zehmetî çawa kişandin dema ku çû? Ha li vira hat girtin û ji esê derket ê mirî ki xwe cî ge qusa gede xaniyê xwe makîna xwe giş firot pê gedê xwe xelas kir. Belê. Di esê de ma û ceza jê re hat. Ê dinê pênc sala li esê de ma ew jî reviya çû. Ana ew jî wan dewletayî wan nezewicî ye evarê Erqanî Zoy. Belê. Ew hevalê ya Zoy. Dayê Belê pir tişt heye bi rastî yanî gelê Kurd her tim em karin bêjin zehmetî gelek kişandiye lê feqet her tim ji ber xwe daye yanî yanî bi ser ketiye jî. Gundiyê me pîrekê me kijê hatî û ber xwe dida digot em ê ser nigê xwe bisekirin. Em dixwazin pîrek jî ka îsan e. Em jî wek îsana bin. Heqê me jî heye. Pîrek jî îsan. Ey niha ma şev û ro me dikir dikir em îja hîn jî ka em dê biraqan bikin. Terki gedê me motaj nebe. Terki nekev kutça. Zaten ê mirî çû bêtar bû. Bêtarê heywên bû. Ê çû teva. Şeş salan nav ma. Min tu der nehişt. Tu erdê Xwedê min nehişt. Min got ma qet teke zanibe çûyî neçûyî ji Amedê çû. Belê. Vefaqûta çû. Belê dayê. Dayê rastî jî em karin bêjin yanî. Şeş meha nav de ma û şehîd ket. He vê. Şeş meha tê ma şeş sala tevê ma. Şeş sala tê ma. Tevê ma û şehîd ket. Belê dayê bi rastî jî em ketin mijarek cuda, mijarek girîng jî, mijarek aşîtiyê heye. li hemberî me. Yani aşîtî çêbe. Belê tu jî mîna dayikekî şehîdî bi rastî jî yani hewce mirov we jî guhdar guhdar bike. Dayikê aşitî hene, dayikê ê ku ê gelek ber xwe didin hene ji bo aşitî. Me wer ber xwe da manan ez nika piştam çer emeliyat bûye neçûm. Belê da yani daxwaziya te ji bo aşitiyê çi ye, tu çi dixwazî, hewceyê Gavên çawa were avêtin, çi çêbibe? Ey em dixwazin çêbibe. Em dixwazin bariş çêbibe. Naka zeva me jî neşewite, a wan jî neşewite. Ê çû hey çû bira dawiya mayî tişte bi kesî nê. Em dixwazin bariş çêbibe, em birê hev bi, em wek hevî bi. Em yanê em dixwazin ev tişta çêbibe. Em vay keda me tê em ciya şehîdan jî û ez dixwazim çêbibe, bariş çêbibe. Û me ez bi qusa çolê ket min çû diranê xwe yanê çêkim min nizayî bi tirkî. Min nizanî. Me ê ê dirana ê ku li Îzmîrê wextê me bar kir. Min got diranê min de hal mesela ev. Got yanê de devê xwe veke min jî got qey dibê bijdîn. Min nizanî tirkî û min heml tiya. Û min bi hemd dev lê kirê ku aa. Ey min got bira em jî gunen in. Were zimanê me jî ev e. Em nizanin. Îcar doktor got welleh tu heqlî yî dayê got tu heqlî yî. Em li Îzmîrê otel Belê belê dayê bi rastî jî yanî Em dixwazin zimanê me heqê Kurda heye yanî em bêjin mafê Kurda gelek zêde ye. Kurd bi çanda xwe najîn yanî em îro dema ku mêze dikin tevahî çanda me em bêjin cil û bergê me yê Kurdî be çandê me yê dayîke be xeftanê wan be tiştê wan be tev guhoriye. Dîsa zimanê xwe dikin. Dîsa em bêjin zimanê me jî dîsa yanî zimanê me jî ciwanên niha ciwanên niha tu mêzekî kesî Kurdî Na, cawan pê re de bi gedê xwe Tirkî Nizane yanî hewciye mirov li hemberê viya çi bike? Ey ka ez nizanim hew mere em em dide hev em topil em cawan çê dikin jî em dibê were em vehewin em dibêjin jî boş wele hîna me wer li heramiya çê kirî wer li dêrikê me çê kirî em vedihewin jî dîsa jî bi gedê xwe Tirkî dipeyivin. Em dibê vî zimanî biterkînin zimanê xwe bipeyivin gedeka neelimînin. Di her mektebê zaten dielimin. Aynen. Ziman tala hûn malê pê ne pê neaxivin. Ey îcar malê jî pê diaxivin. Gel gel wer. Niza çilo wî ji erz qûmê serê wan bixwe. Îcar gerek vî tiştî ka nizanim wê çawa bikin. Gerek em çozimekê jêr bibînin. Yanî îşte mesela gerekî di vir de peyamek te hebe. Tu Tu em nizan çend salî ye, me emrê te gelek heye. Tu tu heta vî emrê xwe jî gelek ber xwe dayî. Gere peyamek te ye ji bo ciwana, ji bo dayika hebe ku em bêjin li hemberê viya were sekinandin yanî. Ey wele lawa ma ma qey em qey em naxwazin em dixwazin. Em dixwazin giştik bielimin kurmancî be. Em dixwazin bielimin. Heqê me jî gedeyê me bielime ku zimanê xwe cawan xwe pêr bipeyve, bavê wan pêr bipeyve ma ew jî em jî însan in, em jî wek xelkê ne. Yanî her rolekî me tevahî ye em bêjin kî ku dibêje ez kurd im, zimanê min kurd e, çanda min heye. Yanî ev mîsyonek me ye. Hewce ye li belê rast e serî de mal de paşê li ciwakê tevahî hewce ye mirov bi zimanê xwe biaxive. Niha dema ku em dertên derve em tê dikevin ereban jî em derin esnavek em bi kurdî diaxifin dibê tu ne ji virî an jî tu tu ji kur î. Yani çima wisa dibêjin yanî em dema ku kurd bin bi zimanê xwe naxifin se ew bersivan ew ji me wisa be. Yerê a Xwedê la carkê civat min vate pîreka wanê em vehewya. Min jî got min got gere hûn wer nekin gele kar wer nekin. Me qala vî hawî yanê me got yanê em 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 jî henin em jî însan in. Dîsa jî ka li dinyayê jî heya em hebe heya çene xwîna me hebe em li pê doza xwe ne. Em li pê çîka xwe ne de ka gol me re nakin. Gol me re bikin. Heta em jî xwe bidin femkirin em ê ber xwe bidin. Em em yerê ma heya hebe heya hebe em jê em ê qey heya hebe ku çê bibe em ê ji geda karî bê em ê ji pîre karî bê ê gol me kir em ê wê wanî nekin gedê xwe re me re xwe xwe bi çî bikin bira em wanî nebin ê ka ka gol me re bikin me rê bibê. Dayê her wiha jî ez dixwazim viya bipirsin em bêjin dengê jinê bihatana bihîstin an jî em bêjin keda jinê bihatana xuyakirin Ê di ciwakê de guhartinek çawa çêbûna? Ey Xwedê la ez nizam em dixwazi em dixwazi ked em dixwazi pîrek pîrek jî ka ma jin jî ka û jin dikin jî wele dengê xwe didin jî wele yanê jin feqîra ser nigê xwe ne wele dikin de em hîn dixwazi em hîn dixwazi dengê me zêde bibe em hîn dixwazi em dawa şehîdê xwe bike xwîna xwe bike Barişê bikin, em hîn jî de'w dikin. Heya em hebe em de'w dikin. Em li civatê jî rûdin em dibê, em li ku jî rûn em dibê. Heqê me jî heye. Em jî însan in. Belê dayê me gote bê ciwakek bê jin nayê jiyan kirin ne sa? Erê bê jin nayê jiyan kirin. Belê tu karî bêjî çi? Ey ma ez ew zanim ew zanim wele ez ew zanim. Ey ka zê bê çi? Em em dibê bira heqê me hebe em jî pîrek rab ser niga ne ji pîrekê bi çê nabe. Ger ilm ev bara pîrek rayêlî. Him cîwan ê zilam rayêlî him pîrek rayêlî. Belê. Ey ev ez kayde ben nizan zê Yani em bêjin jin û mêr kesî. Ser hevdu kes tune yanî he. Her du jî wek hev in. Lê feqet em bêjin ciwakê wisa lê mêze nake. Yanî hewce jin jî bêje em wek hev in. Ne wisa? Erê erê ma çiro bi pîrek micaretê dike. Kezeba pîrekê hîn ji azirê dişewite. Ka çi heye pîrek ma pîrek nek dew nek nevê xwe em xwe cihê keda xwe ne ne xwe cihê şehîdê xwe ne gere pîrek daîmî hebe ser nigê xwe bisekine. Heya em hebe em ê ser nigê xwe bisekine. Belê dayê peyamak te ya herî dawî heye? Em hene, em kurd in, em heya dinyayê hene. Em ji bê doza xwe venagerin, em heyî û heya xwîna me çipikek jî hebe em ê li ser nigê xwe bin. Belê. Em ê ber xwe bidin. Belê dayê gelek spas dikin sabî tu herê bî. Razî be sax be. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernamayan xwe me îro jî çîrokekî cuda, mêvanekî cuda, dayikekî bi rûmet anî ser ekranên we. Bi rastî jî dema ku em mêze dikin jin li her qadî de zehmetî dikişînin lê feqet tekoşîna wan jî her tim li li hemberê wan e. Ev dayik jî wisa bû, em bêjin bi zaroktî heta niha zehmetî kişandiye lê feqet ber xwe daye, niha jî ber xwe dide û em bawer in ê her tim jî ew jî malbata xwe jî ê her tim ber xwe bidin. Vî gavê ê ku em ji we re parve bikin ev e. Heta bernameyek din ê bimînin xêrî xweşî de bi xatirê we dem baş.